میساک ارمنی زیدتری 65 سال ji temenê xwe li ser vê çerxerê derbas kiriye. Hostê çêkirina cer û şerbikan e. Apê mîsak çêkirina cerran ji bav û kalên xwe girtiye. Piştî jenosayda Ermeniyan li Tirkiye di sala 1915 de li gel malbata xwe koçberî Qamişlo bûn. Malbata mîsak pêşengên karê çêkirina cerranin li Qamişlo û herêmê bigiştî. Vallahi roja ku tevîra min heya îro ev kar e. Min da me ser wê axê ye. Ku o axtine bûna ev kar bûn van şixula bikin ne kar bûn. Ev jî Anto ye. Kurê mîsak e li ber destê bavê xwe fêrî çêkirina cerran bûye. Li gorî malbata mîsak got ev kar ji 450 salî û vir de di nava malbata wan de berdewam dike û ji wan re ne tenê jêdereke aborî ye, lê belê çand û kevneşopiyeke pîroz e. Ev herî sineta bav û kala ye. Bavê min ji bavê xwe stand û bav ji bav stand. Yani ji heft bava teqrîben. Yani wek bêjî 450 sal. Çêkirina kûz û cerran di çend qunaxan re derbas dibe. Qunaxên destpêkê a xeke taybet tê moxilkirin û şiştin. Paş re jê herî tê çêkirin û tê amadekirin ji bo çêkirina cûreyên cuda yên cer, kûzik û şerbikan. Piştî çêkirin di qede ew ser refikan tê zuhakirin. Paş re di tifikeke mezin û asê de tê sorkirin. Heriyê tseyîne. Ji bo ban nikişîne. Gobak şand çê nabe. Ya bişkin ya çê nabin. Bine ciyê ba dikişîne agir nayê wilo reş dimîne. Ciyê agir çê dibe ev e. Ev reşma. Bi nûjeniya jiyanê re karê malbatê kêm bûye. Lê bi alûziya Sûrî re û kêmbûna kehrebê xwesteka ser denên avê û tenûran zêde bûye. Şerbkê avê hene. Şerbkê bûka hene. Den heye. Denê berê. Cerj me çê dikir. Berê taban. Ana jî vegeriya ser vî ezmê xelk dixwazin ya avê. Ev pîşe beşeke sereke ye ji jiyana Anto û malbata wî. Weke ew dibêje heriya çêkirina şerbik û cerran ji bo wan hêvî ye. Mîsak temenê xwe di vî karî de derbas kir û Anto jî mîna bav û kalên xwe hebûn û pêşeroja xwe di vê pêşiyê de dibîne. Zana Umer, dengê Amerîka, Qamişlo.